Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê guhdara Pêxember aleyhîsselatu weselam hatibû 25 salî. Yaşê wî bûbû 25. Êca dibêje di nava mileta xelqê isa baweriya xwe pê dihanî, isa jê rast bûn, Pêxember aleyhîsselatu weselam navî danîbûn Muhemmedunul Emîn. Yanî Muhemmedê yê bawer pê tê, yanî baweriya xwe pê dihanîn. Îca diya me Hezretê Xetîce navê pêxember seh kiribû, çimkî eynî memleketê nava Mekkeyê de bûn. Rojekî koleyî wî Meysere hate ba diya me Hezretê Hatîceyê. Got, Ey Xetîce, got Muhemmed di nava xelqê de zef însanekî emîn e, xelk bawera xwe pê tîne û min teqîb kiriye, xelq û guvena xwe pê tîne, îşê ew dike, îşê zaf xweş dike. Tu xebera min bikî û tê ticareta xwe teslîmî wî kî, bira û here Şamê werê, çimkî mevrekî rast û durist e. Tabî diya me Hezretê Xetîce du mêr kiribûn, her mêrê wî jî miribûn û mabû jinebî. Êca malekî zaf jî milkê wî hebû, zaf zengîn bû jî. Qebûl kir. Qebûl kir şade pey Pêxember aleyhîsselatu wesselam Pêxember hate bal, got ey Muhammed malê min heye, tu evê tîcaretê bike here Şamê werê û ka tu çi dikî? Pêxember aleyhîsselatu wesselam qebûl kir. Gote Meysereyê got ey Meysere, got tu Muhammed teqîb bike ka halê wî çi ye? Dibêje Meysereyê Hezretê Pêxember teqîb kir gel hev çûn yanî. Di rîwayetê de dibêje dema milê Şamê çûn du melayket wekî çivîka ewrek dabûne ser serê pêxember manewî û nedihîştin û tav pêxember de pêxember bişewtîne. Heta çûne Şamê û muamela pêxember, hevaltiya pêxember aleyhîsselatu wesselam Hezretê Meysere zehma teecubê da. Malê xwe firot, karekî mezin kir, zivirî hate Mekkeyê. Malê Hezretê Hatîceyê temam teslîm kir. Îca Hezretê Meysere dibêje Hezretê Xetîceyê dibêje wele hal mesele wiha. Mevrekî ha durist, mevrekî ha zekî, mevrekî ha aqil, mevrekî ha rastxeberdayî. Dibêje ey Xetîce tu xebera min bikî tu jê re mêrkî. Tabî Wereqe bîn Nefîl dikeve devrê, Hezretê Ebû Talib dikeve devrê, sonê de Pêxember aleyhîsselatu wesselam Hezretê Xetîce dizewicin. Pêxemberê me 25 salî ye, Hezretê Xetîce diya me jî 40 salî ye. Ara wan de 15 sal heye. Dibêje tabî zeman derbas dibe Xwedê şeş zara dide wan. Çar qîz in, du du kur in. Kurê wî ewel navê wî Qasim e, navê pêxember danîne Ebûl Qasim. Tabî Pêxember aleyhîsselatu wesselam dema dibe 35 salî êdî uzlet, êdî tek serê xwe diçe çiya dimîne. Çimkî halê muşrîka hal nebû. Îçkî dixwarin, zîna dikirin, tefecîlîk dikirin, malê hev dixwarin, hev heqaret dikirin. Dema Pêxember aleyhîsselatu wesselam ev didît, Xweda jî celle celaluhu ew hazir dikir ji bona pêxemberiyê. Rojekî çiyayê Hîrayê Pêxember aleyhîsselatu wesselam peya dibe, Nîzîkiya pêxemberî pêxembertiya wî ye, dar, kevir û gîha hemî selamê dinê. Dibêjine Eselamu aleykum ya Resûlallah. Û carna jî ha nûrekî dibîne, işiqekî ronayikî dibîne, tê ba Hezretê Xetîce. Dije ey Xetîce, dinyayê de min nefreta pûta kiriye. Dinyayê de min hej pûta nekiriye. Ya duda jî dibêje ey Xetîce, ez dirtisim ev bûme ev bûme biyûmê ji hatine kirin. Ev bûme sahir. Hezretê Xetîce de çi biye dibêje ta ez lê dirnim kevir û gîha her tişt selamê dide min. Dibêje ey Muhammed qe bi xemgîn nebe. Çimkî tu însanekî rast î, tu însanekî durist î, tu destê xwe didî feqîra, heçî barî û giran e tu radikî, tu yêtîma xwe yî dikî, tu malê xwe rêya Xwedê de bela dikî, Xwedê te mehzûn nake. Eva jî me re dide nîşan, derdekî me çêbû, kulekî me çêbû ewil gerem xanima xwe re xeber din. Bax, Resûlê Ekrem çû xanima xwe re got, xanima wî jî destek dayê. Herd bûne yek. Dema îstişare navbeyna jin û mêrê de çêbe, ne derd çêdibe, ne kul çêdibe, ne nexweşî çêdibe. Ber wê jin û mêr gere meşwere bikin. Dibêje Pêxember aleyhîsselatu wesselam wextê jê re wehî hat, Cebraîl aleyhîsselam dît hate mala xwe. Gote Hezretê Xetîcayê min bipêçe, min bipêçe, min bipêçe. Xetîce diya me hemen pêça, bênekî ser xwe de hat, got çi bûye ya Muhammed? Got çi te hatiye serê te? Got ya Xetîce welleh min tiştekî hat dîtiye, pênc ayet min re nazil bûne. Hema hilda bire ba Wereqe bin Nefel. Hate ba Wereqeyê, Hezretê Wereqe gotê da got ey Muhammed got ew namûsê ekber e. Gote pêxemberê Xwedê got xwezî xwezî ew ê rojê sax bim wextê tevî memleketî derxim biçîne memleketekî de ez yardima te bikim. Ma got miletê min vî memleketî dexe. Dibêje belê tu însanê wekî te nehatiye nehatiye derxistin memleketî wî. Yanî bi tim pêxember hatine qewmê wî qarşî hatine, qewmê zulm lê kirine, qewmê berdanê memleket derxistine. Belê zeman zeman derbas bû. Îlk yê îman pêxember hanî kê bû? Diya me Xetîce bû. Di tarîxa îslamê de yê ewil îman haniye kê ye? Jinikek e. Ew jî diya me Xatîce ye. Du navê wî hene, yek Xatîcetul Kubra, Xatîceya mezin, yek jî Xatîcetul Tahîre, Xatîceya temîz. Belê gelê guhdaran, Hezretê Xatîce malê xwe, milkê xwe hemî fedayê Resûlullah kir. Heta Medînê Resûlullah çar çîzgiya çêdike. Dibêjin ya Resûl ev çi ye? Dibêje eva yek yek Meryema qîza Îmran e. Seyîda ehlê cennetê ye, yê bibe mezinê ehlê cennetê. Ya duda Xatîce ye, ya sisiya Asiye ye, ya çara qîza min Fatîmetu Zehra ye. Çar jin yê bikevine cennetê, yê bibine mezinê ehlê cennetê. Heqa fazîleta Hezretê Xetîceyê mezin e. Dibêje rojekî wehî dema tê, zeman zeman Hezretê Xetîce nan hazir dikir, diçû çiyayê Hîrayê, Pêxember re nan dibir. Rojekî nan pêxember re dibe, tabî çiyayê Hîrayê mezin e, kevir e, yê çûne hecê dizanin dîtine. Cebraîl aleyhîsselam wehiyê diçîne, dice ey Muhammed, Xuda ez şandim, eva Xetîce tê. Xuda selamê didê, ez jî selam min dê, tu jî selamê bidê. Û selamê didê da. Belê, Hezretê Xetîce hê pêxember aleyhîsselatu wesselam hîcret nekiriye, bi derd û kula, bi kedera, Mekkeyê Mukerreme mişlika xistine nava mehlekî, eziyet û zulm wan kiriye, wefat dike. Ser wefata wî, Ebû Talib jî dema wefat dike, pêxember diçe Mî'racê. Xwedê wî dibe Mî'racê. Huzna wî sahî dike. Dema pêxember tê Medînê, Ele Sakîne aleyhîsselatu wesselam, dibêje rojekî jinikekî pîr tê, Hezretê pêxember mîndera bin xwe derdixe dixe bin wî. Zev hurmeta wî dike. Jinik dema diçe Aîşe diya me dibêje, Ey ya Resûlellah! Ma çira te ev jinikê re heqa hurmet kir? Dice hevalê Hezretê Xetîceyê ye. Umrê xwe pêxember Xetîce bîr nekiriye. Heta Xetîce sax bûye pêxember ser de nezewiciye. Gelê guhdara. Xetîce Hezretê Aîşe diya me dibêje, Dice tu çi behsa wî pîrê dikî? Xwedê wî qençtir wî rindtir jin nesîbê te kirin. Dibêje na. Dibêje xelqê înkara min kir, ewî îman min hanî. Xelqê zulm min kir, ewî yardima min kir. Xelqê malê xwe min mehrûm kir, ewî malê xwe da min. Zarê min jî wî çêbûn. Xwedê şeh zar dane min. Ez ê ça wî bîr kim? Resûlê Ekrem aleyhîsselatu weselam carna heywan jerjê dikir, dihanî parçe dikir, dihanî dida hevalê Hezretê Xetîceyê. Hurmet wan re digirt. Haqa hez Hezretê Xetîceyê dikin. Tabî Kurê apê Hezretê Xetîce wextê Zeydê kurê Sabit dikire tê ewê Zeydê hediye dide Hezretê Xetîce. Pêxember aleyhîsselatu wesselam Hezretê Xetîceyê derine dizê ey Xetîce ev kurkê hanê yê min biya min ê ew azad kira. Dêje hema min da te. Dema didê pêxember wî azad dike. Ez ê heyata Hezretê Zeyd bîn Sabit jî vî wer re bêjim. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dawa wî hurriyet bû. Dawa wî însan hemî wekî serê şeyê wekî hev lê dirnî. Ber wê Pêxember aleyhîsselatu wesselam dewra hatî, zemanê hatî di nava wê tarîtiyê de heqa teblîx û îrşad dikir. Gelî guhdara, Hezretê Xetîce me re nimûnek e, me re örnekek e, me re mîsalek e ji bona îro jinê dinyayê. Dibêje ewî pê îlk ewî pêxember re mêj kiriye. Rojekê Hezretê Elî dibêje ez hatim, min lêrnî ew pêxember aleyhîsselatu wesselam cemaet mêj dikin. Du riket mêj dikin. Hê û çaxê mêj ferz nebûbû. Pêxember dezmêja ev Cebraîl dabû nîşan, dida nîşanê Hezretê Xetîce diya me. Dibêje e hatim min dî wê mêj dikin. Dibêje nava Kebeyê de rojekî mêj kir, hê ayetê tesetturê, ayeyê ayetê örtüyê, hicabe nehatibû. Dibêje lê dîsa jênkeke wisa heyalî bû, wisa edeplî bû, xwe girtibû, çarşeva xwe havît û ser xwe wisa Kebeyê de mêj dikir. Îşte eva bira me re ve mîsal, qîzê me re, bûkê me re, jinê me re Hezretê Xetîce mîsalek e, nimûnek e. Muhebbeta Resûlê Ekrem, muhebbeta Hezretê Xetîce dîsa di nava toplumê aîlê de çi ye? Mîsal û örnek e. Pêxember eleyhîsselatu weselam çi bikira? Hezretê Xetîce diya me re digot. Hezretê Xetîce bê pêxember tu tişt nedikir. Eger wisa be muhebbet û sevgî navbeyna me de çêbe. Xwedayê Teala muhebbetê navbeyna me de çêke. Xwedayê Teala exlaqê Resûlullah, exlaqê Îslamê nesîbê me hemiya bike. Ez we hemiya emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.